Dem baş bînerê hêja, bînerê kanalê Badînan Sad, bînerê bernamê Morkirin. Eva me hûn geştine xelekeke dî ji bernamê Morkirin ku bernamekî taybet bi Êzdiya vê girê de ye. Bînerê hêja di vê xelekê de jî me çend babetekî giring hebitin ew ji ser rêxirawa Yezde û dayexistina rêxirawê û vekirina wê heta çi radeyî ku dayexistina evê rêxirawê kartêkirin li ser Êziyan kiriye. Beriyan biçine nav babetê xwe û nik mêvanê xwe de em hûn gudera vê seranê bikin ku bi navê Şingala min ji lê hunermend Kemal Malmo hatiye duristkirin. Şingala ma xera kirin Keçe delal bo xwe birin Şingala ma xera kirin Keçe delal bo xwe birin Ez dixwim bi xwedayê Hêvîdarim ji xwedayê Her vê yekê li we nahêlê Her vê yekê li we nahêlê. Ezîdxana me şêrîn e, Şingalî ro dilbirîn e. Ezîdxana me şêrîn e, Şingalî ro dilbirîn e. Rabin desta hûn bidin yek, rabin desta hûn bidin yek. Divê xaîntî nemîne, divê xaîntî nemîne. Ezîdxan her wena mîna, çunga her wê bo me mîna. Ezîdxan her wena mîna, çunga her wê bo me mîna. Rabin em desta bibin yek, rabin em desta bibin yek. Dem xelas bij van birîna, dem xelas bij van birîna. Şigala ma xera kirê, keçê delal bo xwe birê. Şigala ma xera kirê, keçê delal bo xwe birê. Hêvîdarim ji Xwedayî, hêvîdarim ji Xwedayî. Her vê yekê li we nahêlê, her vê yekê li we nahêlê. Rêxirawa Yezde yek ji rêxirawên civakê medenî ye û bo demê çendîn sala li sinûrê parêzgeha Duhokê karê bi piyavê civakê medenî pêşkêşkirina xizmetga mirovatiyê kar diket û kariye di piyavên cuda û cuda rolê xwe bibîne. Tanoka jimareke mezin ji projeyên di xizmeta welatiya û taybet êzidiyan de encam bide û ji wana jî Pêşkêşkirina çendîn projan li kempên awaran bi piştevaniya rêxiraên biyanî û kesanên bernas û li vê dawiyê jî bi biryareke ji nişkê ve û bi behane encamdana karê siyasî û na bêjin nûkirina moleta karî ji layê desthelata parêzgeha Dihokê ve hatiye dayexistin û vê yekê jî karvedanên li ser astên navxweyî û biyanî jî li pê xwe înan. Û bi taybet di nava komelgeha Êzidiyan de û dayexistina vê rêkxirawê bi karekî neyasayî û dijî binemayên mafê mirovî hate li qelemdan. Bo vî babetî û bi tirk û rolkirinê bideyîn ser rêxirawa Yezda, no jî me mêvandariya rawêşkarê stratîjiyê rêxirawa Yezda kiriye berêz Wîsam Cewher, tu bi xêr hatî kak Wîsam bo bernameyê morkirin. Zor spas gelek memnûn û spasiya we jî dikeyin û badînan saet ke we ev derfeta da me. Em karibin înşallah hindek ronayê pêxîne ser kar û barê Yezda û taybetî ser vê alozî û heta baş nekin. Belê mamosta me raporteke heye em wê raportê bibînin paşê em bînin gehêşe ser. Baş. Belê bîne rêja niha jî dam hûn pêk ve evê raportê bînin ser bêjîn dayexistina rêxirawa Yezda û dîsan jî ray boçonên Êzidiyan li ser vê dayexistinê kan bînin ku ji layê hevkarên Qeyşingerî ve tê dirustkirin û morkirin dê berdewam bin. Roj bi roj rewşa awaran beriv paşerojeke nediyar ve diçe û îş û nalînên wan beriv zêdebûnê ve ne. Yek ji wan babetên serekî ku awara dilgirankirîna daxistina Rêxirawa Yezda ji aliyê dezgehên desthilatdar ve li devera Badînan, çalakvanekî Êzdî dibêje daxistina Rêxirawa Yezda karîgeriyeke mezin heye li ser rewşa awaran bi taybetî keysa qirkirina Êzdiyan. Rêxirawa Yezda gelekê yanî wek xelkekî Êzdiyê yanî nexweş in û mihacis bûn ji ber Ji ber yekem rêkxerawa Êzdiyayê hatiye avakirin û bi şêwekî ha xerîb yanî hate ne çi îndar berî noka ne nizan yanî çawa lî hat ji halê xwe carkê gotin rêkxerawa Yezda girtin bê muqedîmat û ew ji ber wekê tiştekî nexweş bû. Gelek şû li Yezda xelkê ve rê vedibirin û canibê nefsî elel eqel fîda wî gelek hebû. Emelekî ji xelkê re çêbû ku Hinek emel çêbû got yanî tiştekî êzdiya got ve tiştekî me heye wî li pîşa me wê çêbê ew jî carekê feceten girtin rastî gelekê tiştekî nexweş bû. Ez wekû xelkekî Şingalê me hêvî dikir Minedma Yezda nehatiba girtin. Minedma Yezda ji ber gelek fîde xelkê Şingalê dikir misteşfe û vekirbûn û wev xelkê Şingalê aware û neçûne derê dûr van misteşfe wan fîde lî dikir. Me hêvî dikir û dîsa hêviyê dikin ji wî xelkî minedma Yezda bête vekirin lê em gelek ewa me jî fîda me jî xelkê me jî naçine derê dûr misteşfê heke vekirîn û tiştê vekirîn fîda xelkê dikirin û seredana xelkê dikirin me vê zû zû bête vekirin minedma Yezda. Dîsa peyvdarê Yezda çendîn rexne li hikûmetê dike û dibêje daxistina rêxirawa Yezda ne karekî yasa ye. Her wisa stafê Yezda çendîn hol û bizav dayîne da ku careke dî dezgehê Yezda ji bo xizmeta awara bêye vekirin û careke dî dilê awara xweş bibe û îş û azarên wan kêm bibin. Munezema Emrîkîya Mujtemi'e Medenî, Mujtemi'e Medenî Emrîka tescîl kirîye îcaze Emrîkîye. Fer'êt wê heyne Brîtanya, Swîd, fer'ê wê Elmanya vebin, Ustralya, Keneda jî wê vebin. Yezda teqrîben komeka programên însanî bi rê ve dibir. Yek ji wan mistewsifê kampa Êsya bû, ew jî teqrîben 15,000 nazih û penaber mistefîd bûn ji wî ku karê xizmetê tendirostî me bi wan dikirin. Yezda klînîkeke Şingal hebû, ew gundê çiya wan de hemû rojane derman ji wan re diwezeandin. Yezda bernamicek hebû digel UNDP Bernamicil Umam Mutehîda li Tetwîr Enmaî ew jî teqrîben 600,000 dolarî ew bernamic jî sekiniya ew jî gelek tetîr ser xelkê me Şingal kir ku ew ê vegeriyayîn. Yezda senterekî îsax hebû ê psychosocial therapy ew elaca nefsî li Duhokê bêtiriş 800 naciyeyî hatine wî senterî teqrîben ê Ê heta eşkeve bû heta nuha ê de'ma wan a nefsî dihate kirin û tine elaçkirin ji aliyê sedma nefsî ve. Agirê girtina wê ji ber wê kê bû ku hinek e'mal û neşatatî di yez de hatine tercemekirin ku neşatê siyasî ye. Lê çi rastî di vî tiştî de nîne. Yezda çi neşatî siyasî nekiriye. Yezda ê şuxlê advocacy dike ew mudafaa an el-qediye el-êzdî ye. Ê ev mefhûmê mudafaa teqrîben Şerq el-Ewset Î kêma xelk gelek tê nagehê ino wan û siyasetê têkiliyek dike. Nizanim ê ferqa navbeyna a advocacy ew hemlat el mudafaa ew siyaset evan têlêk dikin ji ber ney mefhûm e Şerq el Ewsat. Bahwere van roja ê van her du roja ê hewl bê dan ku ê Yezda vegeriye ser karê xwe û hikûmeta Kurdistanê tefehum kir ino ê ma ê Ferq mabeyna siyasetê û advokesî û hemlatil mudafaa û muwafeqe dayîne ku bêya vekirin û bi zûtirîn weqt em ji xelkê xwe re dibêjin van her di sê roje ew evro ew be beyanek wê ji yezda derkevê wê tewdîh bê çawa hate girtin û çawa em gihayîne îtîfaqekê em digel hikûmeta Kurdistanê. Awaran jî daxwaz dikin ku Yezda bê ser kar û dergehên wê ji bo xizmeta xelkê bêne vekirin da ku hindek ji îş û azarên wan kêm bibin. Îş û nalînên awarebûnê ne bes bûn, ji egerê serm û seqema zivistaneke bêçarebûn, derdê daxistina rêxirawa Yezda jî kete ser de. Di gor gotina awaran, roj bi roj îş û azarên wan di zêdebûnê de ne. Hêvî dikin ku careke dî bêye ser kar. Da ku xizmeta xelkê Şingalê bike û bi taybetî rewşa Êzdiyan, Qayîd Şingalî, Badînan Saad, taybet bo bernamê mor kirin. Belê spav kerib qey Şingalî û evê raportê. Mamosta carekî tu bi xêratî bo bernamê mor kirin. Heka em ji wê pirsiyarê dest pê bikin weke pênasînekê bo me li ser rêkxirawa Yezda bideyî û karê wê çi ye? Belê spas careke dî. Berî hemû tiştî ez mizgîniyê digeyîn me her kesekî heta nuha îro ew beyana me derê xistî nedîtbit yan nebihîstbit. Me beyaneke resmî îro derê xist û Yezda wê vebe. Qirarek nihayî hatiye dane û înşallah van du roja dergehê Yezda vebit. Yanî biryar hat ku bide Temam xelas. Erê karê Yezda careke dî ziviriye ve û ez pîrozbahê li hemû miletî dikem û her kesekî piştgiriya û dilsoziya Yezda kirî û karûbarê wê însanî û înşallah wextekî zû careke dî ev çalakiyê xwe dest pê kir. Belê ma weke pirsiyekî ba me bide Yezda Yezda çi ye û karê wê çi ye? Yezda muessese yanî ew xwe tu bêjî munezemek mujtema medenî ye bes bi rastî Yezda cêwaziyek jî heye ew jî eger tu muqarene bikî gel munezematê dî Yezda muesseseke êzdî ye ya alemî ye. و مقەرێ وێ رەئیسی لە ئەمریکایە و هەر دیسا وەختی راپۆرتێ ژی گۆتی دکتۆر سەعد کەرەم کری گۆتی فەروعێت ما هەنە سوید، ئەڵمانیا، کەنەدا وێ ڤەبوی ئوسترالیا و دەولەتێ دی و ئێک ژی لە کوردستانێ و دهۆکێ بتایبەتمەندی ئەو ژی مەشروع و ئەوێ وێ گەلکی بەرفرانە. ئەم کاربن بێژن دوو ئالینە کاروبارێ یەزدە سەر دوو خەتا شۆغلت کە یەک ژێ جانبێ ئینسانی وەکو مەشاریعێت خەدەماتی ئیجتماعی بێ طبی بێن ئەف تشت نەبن و رعایە ئیجتماعی وان تشتا و کارێ دیژی ئەدڤۆکاسیە ئەنکو دەعما قەزیە ئێزدیاتیە و ملەتی ئێزدی ال هەر دەرەکێ ژی بە و بتایبەتی تەبعەن کوردستانی و العراقی. بەلێ ئەڤە بۆ چەند ساڵان هون ڕێکخراوە یەزە کاری کەت کوردستانێ و ئەکە بۆ مە دیار کەی گرنگترین پرۆژە چی بوویە؟ ئەو پرۆژەکتێ مال کوردستانیش 2015 و هەتا نهۆ دەهام بووینە پرۆژەکتێ یعنی وەختێ نوهات ڕۆپەرتاژا وەژی دا دیسا هەر کە گۆتی کە کلینیکان کو عیادە ما هەیە لە کامپێ ئاس ئێسیا و شنگال ئاوتریچ و چەند پرۆجێکتێ دیژی مە هەبووینە ژ ئالیێ دەعم و سایکۆتیراپیە ناجیاتە ڤە رەسیان و زارۆکێ ڤە رەسیان و تەعلیما وان و مەل هەموو ئالیا رێ نیە نە بەس ئالیێ عیلاجا طبی وەکی بێژن مەتەلەن مەدرەسات ئاخی کاروبارەکی گەلەکی باشینە واز باوەرم وەزانی ژی کە نەتایجێ باشترین. مەدرەسات ئاخیش ئالێ رێکخراوە یەزدە بات بە دروست کرن؟ ئەرێ بەلێ. باش دێتە زانین کو دیسان هەر رێکخراوە یەزدا کو گەلەک کار دناف ئاوارە دا کرینە ئەوێت ناف کەمپا دە ئاوارە مێت ئێزیە شنگارێ گرنگترین کار بۆوان هاتێ کرن چیە و دێ بەر بژین پاشە ڕۆژ دا کرد مستەقبەلەن دا دێ چیە دەکرن بۆوان؟ ئی باشترین ئەوە کە مە ئەڤ عیلاجا ڤان ناجیاتە دیتنامش هەموو تشتی موهیمترە کە ئەم کاربن ب ڕێک و پێک و ب ڕێز و ئیحترام و بکاربن ئالیکاریا وان بکەن کاش چی هەر لایەکی بە چی عیلاجەکە نەفسی بە چی عیلاجەکە مادی بە چی یانی ب هەر ڕەنگی و تەبعەن ئە پروجێکت ما هەموو گەلکت موهیم نیە بلێت ڕێنن یانی ئەز باوەرم کارێ یەزدای ئینسانی گەلەکی زروریە ژ بۆ ڤان کەسێ ئێ زێدەی حەوجە کەسێ ملەتێ مەی ئی پەریشان ئی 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 گەلکی ئیشای. ئەز باوەرم وجودا یەزدا دەعمەکە نەفسیە ژی بۆ وان کە پێت حسیەن رێکخراوەکە ئێزدیایە بۆ ئێزدیا و ئەز باوەرم گەلەک موهیمە ژ ملەتێ مە رە. بەلێ مامۆستا نۆ زڕبایە ئێزدیان بینەرێت مەژی نۆ وێ چەندێ یەدگەڕێن کو ئەگەرێن ئەم بێژین سەبەبە گرتنە نویسینگە مەکتەبێ نیەزدا و دیسان سەکناندنە پرۆژێن وان چی بوو؟ خەلکەکی مە دبێت بزانتن یانی گەڤەک بێژین بدش 15 ڕۆژ ئەز بێم هاتێ داخستن و هاتێ گرتن هەتانەوە کەسی ئەگەرێن درستی نەگوتن یا سەبەب چی بۆ چی هاتە گرتن؟ بخودێت یانی نە تشتکی بێژین هەندێک ئالۆزی چێبووینە هەندێک ئیشکالیا چێبووینە ئەو ژی چەند بەرێ خودایە ژ هەردوو ئالیا با و کۆمبوونێت ما و دانوستاندنێت ما ڤان دوو ئوسبوعێ بۆریدان لگەل حکوومەتێ و جیهاتێ مەعنی یانی سوء تەفاهم بووە ئەساسەن یا حەموویەک کە هاتیە ڕەنگەکی شاش هاتیە فام کرنە و ئەگەراویە ڕئیسی ئەڤە بووە ئەلە چوو خەتەباری و گوناکاریە دژی قانونا مجتمع المدنی وانا. Vî rengê Yezde têdigehe nehatiye kirine. Me çû bêjin cerîme nekirîne heta Yezde bête girtin. Bes yanî îşkaliya reîsî ewe bû karê canibê însanî eşkera ye meselen çî ste û çî nîne. Lê canibê edvokasiyê anku de'ma qeziya êzdiya li wê derê hindek îxtîlafat çêbûne û sofêmir tesewurat çêbûne ji aliyê hikûmetê ve û ji aliyê hikûmeta Erêmê ve û hindek mesadira jî hindek melûmat gehantinê ye. Hindekî di mubalix bûn pê ve û hindek jî ne durist bûn û hindek jî me jî çavekî îhtiramê wan wan mulahezatê wan rênî û fe ev nebûwe welle çû sebebeke wisa nîne meselen hate gotin ke îcaze cedid nebûwe û ev tişt ne teban tiştê wisa nîne. İcaze hat we cedid kirî? A teban ya cedid kirî bû. İcaze cedid Belê mamosta me peywendiyek heye paşê em zivirîn. Kerem. Belê bînerê ja berî em peywendiyê ji wergirîn ew hûn dikarin bi rêya wan jimarê li ser şaşê peywendiyê me bikin û beşdar bin di babetê de ew hêvîdarên ku ji babetî dernekevin. Alo dem baş Selîm. Belê mala xêr. Ser çavim. Kerem kak Selîm. Mala xêr birêz Ezîz. Ser çavim ser serê min. Min baş in ez xêrhatina mêvanê te dikim. Ser çavim ser çav. Bi rastî babetekî gelek li cihê xwe de ye. Belê. Kak Selîm te pirsiyareke ji kak Wîsam heye bo ku ew ke. Xwedê bi rastî ev heşt bê me te ev ev medimaya za me dît me bihîst hate girt. Belê kak Selîm wek ku bijîn mamosta Wîsam ji da diyar kirin ku biryar hate dan ku ew rêkxirawa bête vekirin û careka dî ketin li Herêma Kurdistanê. Bi rastî cihê dilxweşiyê û pîrozbahiyê hemû dikeyn. Ev şixulê vî biraderî gotî gotî hatiye vekirin, ev yewda hatibû girtin bi rastî bi piştî hat got vê va mizgîneke xêrê da miletê Êzidî û miletê bi taybetî miletê xelkê Şingal bi rastî gelek bêfama hatin û destxweşiyê karê we kirin û bernamecê we kirin. Kak Selîm ev ê rêxirawa yeza hindek harîkarî harîkarî we kiriye tiştekî we kiriye hûn li Şingalê? Belê me bi çavê xwe dîte û min bi avê xwe jî biriye dat heta hinekî elaca hale nefsiya û elaca. Belê diyar e. Dengê kêm e jî. Dengê kêm e û yê Şingalê jî diyar e xet ne durist e. Belê biraya Ekrem. Belê kak Selîm kerem ke. Ez bi xwe çûme dev wê rêxerawê a Yezda li Ûsiva dijmin ve minteqa dijmin minteqa Ûsiva li çiyayê Şingalê ye. Ev heme cagê di dua û sêya jî min bi xwe balê xwe biriye dev wan. Bi rastî şixulê wan gelekî durist e, şixulê wan alîkariya Êzdadiyê ye. Memnûn spas bo peywendiya te kak Selîm ji Şingalê. Belê mamosta kem bên te behsa bijîn girtina Yezda kir. Behsa wê çendê te kirin ku egerên serekî yan ku sebebê serekî yê girtina Yezda ku Yezda karê siyasî dikir lewma hatê girtina. Aya heta çi radeyî ev rast e yan karê siyasî we kiriye? Wallahi alê proj alê bijîn rêkxirawa de çênabit yanî rêkxirawa medenî ku alê karê siyasî kir. Na nexêr em baş zanin qiyada Yezde mecmueke şebabê têgehiştîne û dizanin mena karê mujtema medenî çawa ye û karê siyasiyê çi ye û ferq çi çi ye. Bi rastî hîç rojekê timûha Yezde nebûye û dîtina Yezde nîne ku karekî siyasî bike. Em ne siyasî ne, em ne munezemek siyasî ne, em ne hizbek siyasî ne û me nevê jî de'ma cîheteke siyasî bikin zidê cîheke dî. Ev ne karê me ye. Lê carna wextê tu de'mê dikey, tu nikarî de'ma qeziyekê miletekî bikî tu yê çiye kurd, tu yê çiye ba siyasî ye. Lê însanê siyasî xudanê qerarê ye. Û şolê te ji bilî heta însanî jî, karê însanî jî tu bikî xudanê sultê hikûmet e. Hikûmet jî her siyasî ye. Û ev ne tiştekî yanî taybetmendî ye bo Kurdistanê yan bo Iraqê li hemû dinyayê wisa ye, li Ewropa, li Amerîka, li hemû dinyayê wisa ye. Tu vê te têkiliya te li gel hikûmetê hebit û heta li gel siyasiya jî hebit. Fe carna tu dê mecbûr bî lê hesasiyek heye, taybetmendiyek heye ew gelek hesas e li Kurdistanê bi şikil am we xa gelkî gelkî bi şikil xas li Şingarê. Li'ennehu gelek alî tev li hev bûyîne siyasî û xarîta siyasî geleke mueqede li Şingarê. Fe muhtemel e. Tu li aliyekî dê rûnê qeziya xwe jê re bêjî, aliyê dî wê wê tuhmê bi rastî hemû tuhmê wekî dibêjin êt hey û ney me bihîstin. Rojekê got Yezda ser partî ve, rojekê bes Yeketî ye, rojekê PKK ye, rojekê ne yanî tu bi diyara van bikey ev ne hemû ji metirsînê ye, bawiriyeke kêm e, alim bawirî nemaye. Fe em fam dikeyn heta hedekî. Baş e tu çi dibêjî niho bînerê kanalê Badînan Sat û bernameyê mor kirin çi dibêjî Êzidî ye? Aye ser partiyekê ve girêdayî yan ne? Qet'en ne. Ez tekîdê dikim wek zemanê jî dem ev tişte nebûwe jî we nabe jî rojekî. Munezama Yezde qebûl nake ser xwe di bin destê hizbeke siyasî de be an aliyekî siyasî de be we qebûl nake ser xwe Li gel hizbekê jî ve ne bi elenî û ne bi xêr elenî zidê layekî dî. Lê karê xwe dike, karê Yezda eşkera ye. Xizmeta miletê Êzidî bike, ji van her du xeta be. Qeziya wî û êş û janê wî bigehîne ber destê Xudanê di qerara û zextî lê bike, ev e karê lobî û xedematê însanî. Belê mamosta me peywendekê dayê dam paşê bizanî. Alo dam baş Hadî. Kak Hadî. Belê kaka. Kerem kak kak Hadî. Serçava kaka kam çawan bira. Serçava sax bin memnun. Memnun. Belê kaka kam. Em pêxweş in nizma êzda dîsa vegeriya ser karê xwe. Belê. Mizgîna we xêr in û karê xwe bi serketî bin înşallah. Memnun. Şuxlê serketî bû sozîgeh ameten re şuxlî û dem gelekê nexweş em li Şingal in hoyna li dewamê me ne pêxweş bû bête girtin û nehêlin bête şuxlê xwe bicî bike û şuxlê wan gelekê serketî û tehdê tu cihî nake. Ez dengê te wala nizam dengê te kaka yê gelekî kêm e me nizam ka heval Baş e kak Hadî spas bo peywendiya te Şingalê. Belê mamosta Hakan Bînê Elî dîbe ji careke jî piştî biryar hatê dan ku rêkxirawa Yezê bête vekirin. Berî hingî we çî pêngav havêt bûn ku ev rêkxirawa dîsa bête kar û dîsa bikevte di xizmeta xelkê de. Me pêngavêt me ew in ke me gelek cîhatêt me'nî dîtinêt hikûmî bi şeklekê xas. We gelek kombûn me kirin û danûstandin me kirin û lêkolîn me kir û û kombûnêt me jî hemû bi rastî gelkî dîtina me rêk û pêk bûn we bê mucamelat û bê tiştê wesa vekirî bûn û dilekî î vekirî ji her du aliya ve me got diyar e ê ku dû kiriye we Gehiştîne hêdî hêdî vê prosesê ke ev netîce îro Yezde careke dî vegerête ser kar û barê xwe. We gelek caran dibêjin we tenazilatê dikirîn. Tiştekî wê ye tenazilatê dikirîn ku rêxirawa Yezde bête vekirin ve. Tenazilat nizanim yanî em lê narênin em herbekin lazim bite xalib û mexlûb û an tenazilat an nizanim hindek wisa em em vî zimanî Lê narênin. Ya bo me ya muhîm ew e ke Yezde vegerête ser kar û barê xwe, ne ji her wekî berê jî, bi qewettir jî û bi rêk û pêktir jî. Ez tekîdê dikim tiştekî wisa nîne ku em jê şerm bikin û tiştekî wisa nîne ku em jê nerazî jî bîn. Be elhemdulillah her dîsa ji aliyê dîn jî ve razî ne û ev e ya karê Her munazemek bêt, her ewek bê, grûpek bêt karê xwe bike, lazim e bigehte hindek siyaqata û hindek tewafuqata keyf meqbûl. Tenazila ji bine hedefê wê çendê ku bitir mirov xizmeta xelkê. Bawer bike yanî ez yanî min zanîba me tenazul li tiştekî reîsî kiriye min ê bigotba. Lê mesele ne tenazulat bûn, eslen ne mesele tena û wan jî ji me teleb nekiriye tenazulata. Gengeşe munaqeşe bû. Munaqeşe bûna û sû'fehm bû û me rûn kiriye û û me yanî bi dilekî fira gehiştine ennehu ya be karê me gotiye karê êzda yezda eve ye û eve ye ev her du xetne ne û ev her du xetne jî bo miletê me zirûrî ye. Ji bilî van xedemata em em ne bedîlê kesîn lê em jî xetekîn ke me xelkê xwe heye gelek bawiriya wan me tê û gelek êş û ewê wan. Em karibin bigeyne ber destê we ke tekmîle ne bedîlê kesekî. Fe ez dibînim yanî tenazul li hêra ciyê wê nîne bi rastî. Belê. Mamosta gelek cara em li ser torê komelatî jî dibînîn, di Facebookê wan dibînîn ku gelek rexne li rêkxirawa Yezdê tê vekirin. Bi taybet jî ji layê hindek roşenbîrên Êzdî yan yan ew ê xwe danê çalakvanên Êzdî dibêjîn, rojnamevanan ku sehefiyên Êzdî rexne neqd li wan tê kirin. Çi rengî? Ku karê wan ne şefaf e, ku hindek kesan taybet jî ev hatin û çûna ji derveyî welatê hindek kesan ku ne wî astî de dibin û înin û yanî Belê rast. Rêxira yanî ew gelek caret Facebookê de tê gotin ev kare çawa dibînin? Ê mamosta bi rastî wextê tu karekî bikî me teqrîben Teqrîben ji beyna notî heta sed muwazifî wê heyetiyez de da. Munezemeke êzdiye ya caremîn yekemîn cara vê ewî bitin. We munezemeke tu wê dibînî çend projektê tu wê ji eşkal û elwan tê de hene. We ji bilî advokasiya ji derve û keysê êzdiyatiyê û cînosaytê û dengê êzdiya me gihandiye van dewleta hemû û yanî ne mumkîn e hindek extaê îdarî û ew ê çê nebin. Yanî hikûmetê ê ê ê qiyasa Emrîka extaê tu wê çê bibin. Ema extaê îdarî çê bûne wellahî tu nikarî meselen te du wezîfe divêne. Muhtemele 50 kes teqdîm ke. Ê bawer bike tu nikarî mesderê milî me û santîmetre edaletê ew key. Erê wela ev ev xelteye ez bawer im wê çê bin. Neyt meqsûd in. Bes bija mişkîle her careke dî zivirîn hincî miletê me îşa ye, birîndar e, gelek hesasîn dike. Yanî her çi tiştek li çênebe îhtîmal e dê çi dibêjit wellahî meselen bû filanî kesê xwe dana we eme şefafiyet bahwerê bike yanî tiştê em jê dizanîn û em gelek tesîrê dikin me divê em şefafî bin heta mumkîn e we piçekê zêdetir jî. Me çû bersivê rojnamevana û museqefê êzdiya ît ît meqûl ît ew bin neyt tesqîtî bin bêje tu niqarî bi rastî wê heyî neqda me dike em jê memnûn in û me cewaba wî daye heta me kariye ema yanî mu'temer çêbûyne hindek cara muşareke bûyne de'we bûyne ê tu nikarî hemû ev bey bawer bike tu Çawa bikî tu deha bibî her 20 wê aciz bibin. Û eve jî ne mukafeek e bo kesekî, ne muqarene ye, ne bila vî çavî lê nerênin. Yanî ew carek hat, dê careke dî êt, dê careke dî êt. Ev ev tu be mu'temera jî ew e, mana îro ke mamosta tu yê ser çî esasê bî. Mefrûz tu bibî hezbilhace, aya meselen caize dê wezع bite. Tu mêvanî yanî ne ke ne nîqaşek e ne mu'temerek e bi rastî ez bi xwe neçûm Emrîka ya Nadiya wextê cayîza wê li New York Umma Mutehîde. Belê behsa te behsa bijîn kiça Êzî Nadiya kir. Gelek caran jî rexne li wê li wetê te girtin an ku li rêxirawa Yezê te te girtin ku bi xêra Nadiyayê îro deng û basê di Yezda cîhanê vedaye li dinyayê xirê. Heke Nadiya nabe îro kesî Yezda nenasî. Tiştekî weye çi dibînî? Yani baş e yani Nadiya taban remzekî me hemû ye. Remzekî her êzdiyekî ye û remzekî serbilindiyê bo Kurdistanê, bo Iraqê, bo însanetiyê. Baweriya te ji Xwedê bê yani em çûn û me dît bi çavê xwe ke Nadiya munezematê alemê eger mesîhî bin, eger îslam bin, eger ew bin ew de'me û ew remziye li Nadiya rêniye biheyt bû remzê me hemû ye. Ema Yezde nêzîkî Nadiya ye lê enew de'ma Nadiya û projektê wê Yezde kiriye bi vî rengî. Ema taban dewrê Nadiya gelek e bo Yezda lê gelek carî nizanim nek hew jê zanin hindek miteemid in ez nizanim. Bes taban dewrê Yezda û Nadiya nayê jêkvekirin. Ey her du alî ye. Yanî ew kesekî yanî Yezde jî dewrê xwe dibîne bo Nadiye we teb'an Nadiye remz e nayê muqarenekirin gel kesî. Serbilindî ye bo me ke em xizmeta wê dikin. Belê mamosta kan beyne dîsa carê girtina bijîn nivîsîngehan mektebêt Yezde dîtina wa wekû rêkxirawa Yezde aya destên wan dezgehên ku niho bi navê Êzidiyan li Herêma Kurdistanê heyîn Destê wan tê de hebû ku gelek cara bijîn destê wan jî tê de hebû. Destê hindeka ji wan tê de hebû ku ji bo girtina Yezde. We tiştek ser vê çendê heye ku. Walla mamosta bi rastî geştina me jî me'lûmat ennehu ev tişt nevê teyn û bes bo me ya muhîm ji yez dema ewil jî roja ewil jî ke me pêwendiyê xwe kirin û evê xwe kirin fokusa me anku terkîza me em çî ne, em kî ne, em çî karibin bikin, kêmasiyê me hene li kê derin, çawa dê serrast kein wan kêmasiya, me çû ehemiyet nedaye heger jî hebin hindek kes, hindek la ke ji bin ve tiştek kiribit ew mişkîla wan e ne ya me ya. Me navê beşerekî jî neynaye li rabûn û rûniştinê xwe li gel sulutatê me yê me'nî van roja hemû jî bawer bike. Lê eger hebin jî miletê me çêdibitin zanin û ji ber çi ye û çi nîne bes bo me ne muhîm e. Em cuhdê xwe ewê xwe. Bêjin vekirina vekirina bêjin biryara vekirina ye îro ke bersivek bo wan. Teqrîben ah bizabit. Mamosta heta çi radey bêjîn girtina rêxirawa Yezda deng veda li bêjîn çi li Herêma Kurdistanê çi li Iraqê çi li welatê biyanî? Baweriya te bê dengekî gelekî mezin veda we dengekî gelekî baş veda we yanî xaseten dengekî li alemê yanî îlama alemê gelek ya meşhûr wekî çi televîzyon bin çi sehafe bit we teb'an dengekî mezin jî li ser mistewayê Kurdistanê û Êzîdxanê jî her wisa gelkî dengekî mezin îna û pê ciyê serbilindiya me ye. Înşaellah îşareta wê ye ke Yezde karekî pak û rêk û pêk û paqij dike. Belê mamosta me peywendiyeke dê heye paşê bize. Kerem ke. Alo dem baş kak Felah. Kak Felah. Êvar baş bira. Serçava saxbî. Belê. Kak Felah ka televîzyona xwe dengê kê bikey da ez û tu têk bigehin dengê te ved de çek durist. Ez xêrhatina mîvanê te dikim. Serçava. Gelek memnûn. Xêrhatina mîvanê te dikim bira. Gelek Serçava memnûn. ser serê min. Halê wan baş in. Serçava saxbî. Kerem ka kak Felah. Biraz pirsiyarek me heye yanî çilo ev minezma êzda ewe çi ez pêşmergey me û tanî çi mesele ne weke gotî ji ber tiştekî ez bijim bes ewê ke karibê mesele fi'lê vê minezma êzda bike mişkile niye bila minezmê bigne tine bes ewê karibê mesele yanî weke wê meselen fîdê bike weke wê mesele berpirsiyar rabê ji miletê me re mişkile niye bila wê minezmê bigne tine û şuxlekî weke wê dirust bikin mişkile niye. Yanî ez ne ser siyasetê peyvim û ez ne siyasî me bes ewê ke karibe wê fi'lê minezma êzda bike ka çawa fîdê li miletê me dike mişkile nîne bila wê minezmê bigne tine û yek karibe li şûna wê rabe wisa fi'lê wê bike yanî fîdê bike mişkile nîne. Belê kak Felah wek diyar pêşî de cara duyê sêyan dibêjin ku Seydayê Wîsam jî da diyarkirin ku ew rêxirawa Yezda bi biryareke dî hate vekirin û dê van çend rojeka jî careke dî kevte dikarî de û dê di xizmeta xelkê xwe de bin. Belê spas bo peywendiya te kak Felah. Peywendiyeke dî me heye? Babê Sêrwanî. Kerem ke babê Sêrwanî. Dem baş. Şev baş. Şev baş serçawa. Xêrhatina mêvanê te dikim. Serçavê. Gelek spas. Û bi rastî jî karê Yezda karekî pîroz bû. Û karê Ezda heta roja îro jî Ezda ji Êzdayê re kar kir. Bes mixabin yanî girtina Ezda yanî bû cihê gumanê ji me re. Yanî em zanin însanê ji Êzidya re kar kir li Başûrê Kurdistanê naye qebûlkirin. Ne minezimat û ne hizbê siyasî jî em bêjin. Yanî di vê derê de piştî Ezda hate girtin û Ezda careke dî hate vekirin, yanî di vê derê gumaneke me re çêbû. Gelo Ezda yanî wê weke roja berê ji Êzidya re kar ka yan Ezda wê bi navê Kurdîniyê kar ka? Li vir de em dixwazin mîvanê te vê ji me re ron bike. Em zanin yanî tiştê bi navê Êzidya nayê te qebûlkirin. Wê heta em bêjin li vê derê de meclisa me ruhanî nikare bi navê Êzidya kar bike. Vê cil vir de. Heta ez da em hêviyê ji ez da dikin. Heta ez da nikaribe bi navê Êzidya kar bike, ez da navê xwe bixeyrîne, ne bi navê Êzidya siyasetê ser Êzidya jî bê daewkirin, navê Êzidya nekeve wî tiştî de û nebêjin bi navê Êzidya em kar dikin û careke din xêrhatina mîvanê te dikin û em serketinê ji ez da re Spas bo peywendiya te Babê Sêrwanî Şingalê. Belê mamosta hekem bêyîn ku pisyara Babê Sêrwanî ew e. Aya dikarin bi navê Êzdiyatiyê şil bikin yan jî bin hindek. Perdan da bêjin di kar kin. Pirsiyareke geleke muhîm e bi rastî spasiya bavê Sêrwanî dikeyn. Ez bawer im gelek êzdiyê me îro rûniştî ne û ev pirsiyare dilê wan de ye. Ez dil teseliya we dikim di wê qenaetê be ne Yezdan nazivirit ke karekî zeîftir û lawaztir bike ji yê berê, baştir û bi qewettir wê ête kirin û înşaellah Baştirîn tişt ew e van rojê nêzîk wê diyar be. Ev tişta ebet ev tirsî ne bila nebe, ne di bin çû ewa de ne we karê Yezda wekî min careke du sê cara jî niha gotî wê berdewam be bi qewet û bi bawiriyeke xwe anîn. Eve jî ji me re ezmek bû we tecribeke nû bû ke ez gelek gelek Pê xoşhal im û ser bilind im ke gêncê me yê êzdiya wekû birayê min ê kiçûk qarî tecawiza ezmê biken. Me'nata êzdî vê te bawerî bi xwe hebe karibe teamilê mesaîlê qiyadî û heta fî dibêjin zirûfê gelek se'b jî. Bi rastî ez gelek pê xoşhal im qiyada Yezda û şebabê me û gêncê me yê êzdiya karibûn bi diyalogê û bi aqilî û Ew ê hernê û teamilê lê bikin û bigehne netîceke rêk û pêk ji bo xizmeta hemû kesî jî. Teb'en em wextê dibêjin êzdiyatî nabit bête famkirin ke Munezema Yezde meselen Xwedê neke û ev e nebûwe û nabit jî dijmina Kurdistanê bike yan dijmina miletê Kurd bike. Ev ne ev ne karê ê durist e û ciyê xwe daye. Miletê Kurd jî gelek carî Yezde jî me gotiye wekû eşxas û wekû ew jî. Ke miletê Kurd her ew bûye ê gelek rabûy û êzdiyê me wextê perîşan bûyn û bûne lac û malê xwe vekirin û nanê zarwê xwe înayne û yanî rêka vî tiştî vê te ma eşkera bitin reş û spî ji hev dû cida kin. Ebet me tirsîn bira nebe Yezde roja çêbûy projektê wê û tumûha wê ew e Ke însanê êzdî bête nû lêkirin careke dî ew însanekî muasir be, însanekî mistewa hedathe bit yan mistewa dinyaya nû kali bit bi serbilindî têda bit û bi rêz û îhtiramê wî ya bin ew geleke muhîm ji me re we karibe ji alemê re bêje kî ye we bi serbilind be û bê tirsîn û tu zanî pîr ew silûkiyeke yek kevn e terakumatê tarîxî Nik însanê êzdî heye kes baweriya wî pê gelek carî ye zeîf e, î mutemekin e, gelkî mutemekin e, bawer bike îro ke êzdiyê me gehiştîne wê ew ê û hêj temaye em ê li bîdayetê. Fe karê Yezdan karekî gelkî berfira ye û kûr û. Belê yanî mamosta em dikarîn bêjîn dilê xelkê xweş keyn ku rêxirawa Yezde dê yemîn rêxiraweke Êzidî dûr ji çi aliyên siyasî? Erê yanî yê dûrî aliyê siyasî bûye berî niha jî we dê berdewam bi xwe nabit ev tişt e. Ev e xeta sor e. Xeta sor e ku Yezde bibe darê destê cihekî siyasî bo serê cihê diyê siyasî. Yezde divê têkiliya wê û karê wê li saha siyasî ya Kurdistanê hemûyê ye. Ne yek partiyê û ne duwa û ne sêya. Em ê hewcey de'mê ne. Miletê me hewcey de'mê ye. Êşê me diyar in çî û çî ne. Êk, du, sê. Û bi dîtina Yezda, eger dîtina Yezda û qenaeta Yezda ew be, çêkirina hizbeke siyasî, em bêjîn êzdî, me wê kiriba. Îzen me me baş wa lê rênî, bi dîtina me her çawa rêz û îhtiram bo heker çend hizbên êzdî û hebin. Yani hûn dikarin bitir bi rêya rêxkirawekê bidin ji van Ev dîtina me ye. Me'na wê nîne dîtina êdî ne durist e. Bes ne şert e tu bi êk rê digehê. Bi gelek uslûba êk û du kemil dikin. Hizb jî divên bes ew ne karê vê mecmû'ê ye. Te mirov îhtiram bigiritin. Belê mamoste her dîsan tihête gotin ku vekirina rêkxirawa Yezda ku bi merc hatiye vekirina ku bêjîn çendîn tenazira dîsa wekî bête nasîn bo parteke siyasî. Birayê min bes heke bo me dê diyarkirin ser çi esasî hate vekirin niho. Piştî ku hatiye diyarkirin ku Karê siyasetê diketin û hatiye derxistin û nû nekirina bêjin îcaza wê û. Tu zanî. Çi guhorîn keftine tê de hata hate vekirin ev e. Ya guhorîna keftiye tê de wextê îro ke tu tesewirên lik te çêbin û. Gelek tişt carneş reng ve yanî mantiqî diyar e we ye wesa fi'len ye wesa ye. Lê wextê tu lê dikolî tu ji cînarê xwe dê pirsî gelo ev tişta çawa bû fi'len na wela babo ne wesa bû. Sû fehm gelekî tiştekî adî ye navbeyna beşerî û beşerî beyna mecmûa beşerî mecmûa beşerî. Wextê careke dî jî dubare keyn em lêk rûniştîn û bi serahe û bê mucamele û bê ew me me ku diyar e êk û du kirî esasen diyar bû ke tesewuratê hatîne fehm lê ew karê siyasî nehatiye kirine. Yanî em mesûlê vê kilamê in. Me karê siyasî nekiriye. We ne rojekê xayeta me jî bû we nabite xayeta me. Lê ser enew ne bi zirûre ya be girtin wellahî tuhmeyê xwe bû temam. Lê wextê vebû ne bi zirûre yanî mantiqek wê têdayî île heddên me. Bes vê te mirov carê mecalî jî bide hevalê xwe. Çengo heger wisa be em nikarin veşêrin. Rojek du sê wê diyar be. Ev e nîne. Baweriya te bê ez mesûlê kilama xwe me. Ew tiştê wisa nebûwe we nabit jî. We kesî ji me jî teleb nekiriye. Lil emane. Ne bes me yanî ew nekiriye. Ne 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 hedefê wan e jî. Hedefê wan çi ye? Ew jî teb'an nevên aloziyek di karê me de bite. Ewan metirsîn wê teyîn. Wez'ê Şingarê aloziya ye. Ew muhtemela mesadirê xwe wê teyîn. Em nizanîn ne şolê me ye. Bes muhîm ew tesewira gihande me. Me bo re diyar kiriye ew tesewiratne elhamdulillah ne cihê xwe de ne. Ve meselen êk ji wan e, êk ji wan e bêyî tesbiyat. Me fikrek hebû diyalogek bête vekirin. Navbeyna بنسبە وەزعی شنگارێ و تەشەنوجاتە سیاسی گەلەکن و تەترافێ توێ هەموو شنگار خڕ بوونە یە عێراقی ژی وێ کوردستانی ژی وش بلی داعش ژی. طيب مە گوت ئەم دیالۆگەکێ ڤەکەین ئەو وەکو منەزەمەت مجتمع مەدەنی على اساس ئەم نەگەل تەرەفین گەل کەسی ئەمێ فکرا خۆ تەرح کەین دیالۆگەک ڤەبێ ژ بۆنە شەرێ براکوژیە نێتە کرن ئەگەر سەر مستەوای کوردستانیش بە و ئەگەر سەر مستەوای ئێزدیە مەبە ئێت بریندار ئێت هاتینە کوشتن ئێت ئێت هەتا نۆ دەستێ داعشی دا نە وەختێ وێی کێ نوه ئێزدی ژی ئێ ماین ژی ئەو پچکە هندەک الڤیالی و هندەک الڤیالی یەک و دوو بکوژن ئەم زەمیرێ مە قەبوول ناکەێ وەلا زەمیرێ مە قەبوول کە مستەوای عێراقی و کوردستانی ژی ملەتێ ملەتێ ئێک دەولەتێ ئێک قەومیێ ئێک ئەوێ دینی مەذهەبی یەک و دوو بکوژن. ئەو پرۆژەوە بەحس کەینەوە ما یان ڤێجا ئەوی پچەکێ ئەوی پچکێ غەلەت هاتە فام کرێ بڕاستی نانا ئەو نەمایە ئەو ما لێ ڕێنی ئەنەهو یە زەحمەتە حالی حاضر ئەو هەندێک دەرێ دیبە ئێ وەسایە جار نەتو دێ کەسێک ڕانابتم هەموو پرۆژێکتە فکرە بوو ئەو عەرەبیت بێژنێ جەسمە بۆ عەول بوو الوێ دەرسەکنی تشتێکی دی نینە. بەلێ مامۆستا کە بینی ئالی ڕاگەهاندن ئەنکۆ ئالی ئیعلامی دایخستنە ڕێکخراوە یەزدا چاوە هاتە ڕاگەهاندن دیتنەوە درستی هاتە ڕاگەهاندن یعنی اهتمام پێ هاتە کرن یان نا؟ بخدەی حرەکە ئیعلامی بەلێ بەلێ هاتە کرن بەس طبعا طموحە ما هێش بتر باشتر بوو و المستوای مثلا هەرێمێ والمستوای هەرێمی باش هاتە کرن بەس هەرچەندە ژی یەعنی مەدویا هێش بتر با کە مەجال دابانە مەتەلەن نە بەس خەبەر با و ئیخباری با و ئەو با ڕووناکردن و ئەو تشت گەلەک جارێ ئیعلام قارت وێ خزمەتێ بکە بەس هەر باشە یعنی ئەم سپاسیا هەر ئالیەک بێت هەکەر ناشتەک بێ هەگەر چی بە مساعدە کرد بتن بۆ نێزیکردە هەردوو ئالیا و و خێرخوازیەک هاتیە کرم بتن طبعا هەڤالێت مە ئێت دەرڤەی وەڵات و هەڤالێت مە ئێت وەڵات و کوردستانی و کورد و هەموویا دەورەکی باشی نایەوە ئەم سپازیە هەمووات کەین. بەلێ مامۆستا وەکو بژین ڕاوێژکاری ستراتیژی ڕێکخراوە یەزدە هەبوونە ڕێکخراوە یەزدەت کوردستان دە ئایا مەترسیەک هەیە لەسەر بژین ئەمن القومیە کوردانێ؟ باوەریاتە بێت ئەم ڕۆژە عەول و حەیا ئیرۆژی نەلوەیکێنە کە ترسینە ژ ئالیە مە نە بشکل مباشر ولا غیر مباشر سەر ئەمن قەومیە کوردستانی ولا یا عیراقێ ژی لأنه وارێ مەیە مالا مەیە فنە ممکنە و نە منطقە ئەم بۆ مکونەکی ڤی واری ئەم شۆلت کەن ئەمێ چاوە دووری وی مالایی خراکن ئەنە نایە نە بەر عەقلە. Ebeden ev tişte nîne û ez yanî îtminana her kesekî vê fikirê diket bera serê xwe pavê ev ne karê me ye. Belê mamosta diyar e piştî biryarê hatê dan ku ev rêxiraw bête vekirin bêjîn hûn ê digeştiya rêkeftinek yanî îtîfaqiyekî. Belê. Heke bo me wan îtîfaqiya hey dê diyarkirin aya ew rêkeftinê çi bûn? Heta hindek Şiklekî şiklekî muxteser mufîd ew rêkevne çîne me teamil wa li gel û îlaca wa sû tefahima wa kirî û em ê diaxivîn ser çi ususa karê bêt îro wê ve karê yezda. Taban em careke dî jî bi vê munaseba vekirina yezda careke dî jî me tekîd bo xelkê xwe kiriya û ne bes bo hikûmeta herêmê ke ene û em diherîsên ser tecawizê ser nîzamê xwe ê rêkxirawe yezda. Em net mesleha me de em tecawizê ser bikin. Mena tecawizê nakeyn dê niho hendek bêjin oho xwedê çon. Eşkal elwan dina ev tişte nîne birayê min zemîr û wijdan û sebrê hukmî neke zû. Yani tiştekî hebe doktor dereke tiştekî hebe tin çend rojê bide dê diyar be. Kes niqaritin veşêritin. Ev tişte nîne wê hatiye girtin ji îhtirama her du aliya ve we hindek rubema tiştekî nû me gelek terkîz wa ser kirî ennehu tewasileke mistemir dê di navbeyna me de hebitin ji bo çareserkirina Hindek pirsyarê diyar bin ku nebine alozî, ne kom nebin serê. Tewasileke mubaşir me hebê, meselen ji aliyê me ve ê em me xesis kiriya ke şexsek mueyen îdara wê bike û ji aliyê hikûmeta herêmê ve jî me dawe lê kiriye û tifaqa me ew e ew tewasila me hebê ser qenalekî vekirî î mesûl. Belê mamosta em bişînê aliyekî dî ve beriya çend rojekan. Û li vê nuqtê bes mamosta min vê bêjim. Mena wê nîne. Mena wê nîne. Ennehu yazda dê noçil dest hebka û dermana wan veşêr. Belav ket û van programê xwe yê însanî. Na bilekis ewane bi xwe gotiye dergehê me her wextekî bo karê dehmê û advokasiyê vekiriye bo wan. Kê gotiye? Hikûmet? A taban. Ew memnûn in em xizmeta miletê xwe bikin. Hikûmete yan jî parteke siyasî de xelkek bizanet? Ne, têkiliya rêkxirawê, têkiliya rêkxirawê birînê mama. Têkiliya me wekû rêkxiraw li gel hikûmetê ye. Em me hikûmet nîne bê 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 pa bes ew ne şolê me ye. Kalê me li gel hikûmetê ye. Belê mamosta min got bişînê aliyekî dî ve beriya çend rojekan bêjî li nahiya Beedrê rojnamevanek ESD Ku li ser postekî li ser Facebookî heka hevalê me wan wênê tû bo me dene diyar kirin ku rojnamevan Karwan Beedrî ku li ser postekî nivîsî bûn hindek rexne li îdara Beedrê kiribûn û mixabin yanî wekû ew wênê tû jî diyar taswîrê tû diyar in ku ji aliyê berpirsekî ve û zêrevanê tû ve hatibû lêdan. Ev hemû ser bêjin postekî rojnamevan e. Evan kara tu çawa dibînî wekû bêjin rojnamevan e ku ji mêje te bi dest karê nivîsandinê kirî û tu yî bernas. Bi Xwedê mamosta min nevê ez hala xasa yanî zehmet e bo min çengo ez tefsîlê wê nizanim ez xelfiyatê wê nizanim. Wekû rojnamevan e. Bes teb'an ez karim bi şekil am ez bi şekil am ez bahwerim Di mesleha Kurdistanê de ye û di mesleha miletê Kurd de û di mesleha Iraqê de ye ennehu sehafe dewrê wê hebe, rêz lê bête girtin, hurriya sehafe delîl e bo pêşkeftina her dewletekê be, miyarek e, çend ku tu zanî dibêjinê es-sulta rabia. Lê her dîsa tecriba me ya wekî xwe ye û tecriba me kêmasî wê tê de heyîn. Hîviya me ew e Yanî baştir bibe roj bo rojê. Çengo ev dîmenê tu wesa bi rastiyê mehma kan yanî ne ciwan in û ez bawer nakim dilê kesekî bin û me hîviya me ye wextê aloziyê tu wisa çêbin rêya diyalogê be, îslûbekî hîwarî be û bi tefahimê be, sebir hebe û zû zû neçe unfê. Qanûn qanûn serwerê Qanûn be, mantiq be, diyalog be. Belê mamosta wekî diyar heval dibêjin demê me nemaye eka peyva te dimahiyê bi kurtî çi ye? Çi peyv heye axiftineke dimahiyê bêjî? Dimahiyê ez vêm careke dî bêjme miletê me bi şikil am we hevalêt yezde û piştgiriyêt wê û ewêt wê dilê we î tesel be we dilxweş bin. Yezda hatiye vekirina careke dî bi îhtîram û bi rêz wê zibirte ser karê xwe ne bes wekî berê bi qewettir jî we çû gudiyara axaftinê hê viyalî û viyalî neken qiyada Yezda dizane çî dike we dizane çawa bike we înşaellah hûn nexapandine û nayên xapandin we hûn peşîman nabin sebrê pêşên gudiyara Axaftinê ne mesûl nekin we careke dî jî ez gelek spaziya her kesekî dikem ke me qarî em gehînê û hikûmeta herêmê û ew kesê em gel rûniştîn hemû û alîkarî kirî û em gehiştine vê netîceke geleke rêk û pêk û ciwan. Belê spas bo mamosta Wîsam Cewher rawêjkarê stratejiyê Rêxirawa Yezda ku tu îro mêvan bûyî û çend ronkirinek li ser Rêxirawa Yezda te dan gelek spas bo te mamosta. Spas bo te jî. Belê bînerê hêja niha jî matînê dimaye vê xelekê ji bernamê mor kirin heta çarşembe kedî babetekî dî mêvanekî dî bin çavdêriya Xwedê da bin.